Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 29 Sibatê 2024 pêncşem li Brukselê saet 14 li Amedê 16 guhdarên hêja min nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Belê pêşî berê xwe bidin herêmên parastina medyayê. Gerîlayan radarek, termalek û mobeseyek îmha kirin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê derbarê çalakiyên gerîlayan de agahî da wiha got, Li herêma Zapê ya Şehîd Delîl gerîlayan 26ê Sibatê li qada berxwedanê Agirê FM çalakî li dar xistin. Çalakî bi rêbaza suîkastê pêk hat. Alavên leşkerî yên dagirkeran bûn hedef. Sîstemekê radarê, kamereyekê mobesse a termal û kamereyekê mobesse hatin îmhakirin. Derbarê êrişên dewleta Tirk ên bi dronên bombebarkirî teqemenên qedexeyî jî HPG wiha got, Dewleta Tirk 27 28 Sibatê li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl çeperên şer ên li qada berxwedanê Agirê Cûdî pênc caran bi dronên bombebarkirî bombe kir. Her wiha 26, 27, 28, 29 Sibatê jî li herêma Garê Neqeba Xêrê, Çemrebotkî, Gozê û Şiyê 11 caran li herêma Xakurkê Ava Lolanê, Goşînê du caran li herêma Metîna Şêlazê, Dêrgelê, Bazê, Serê Metîna pênc caran li herêma Rojavayê Zapê Şehîd Delîl Girê Bahar Girê Amediyê sê caran li herêma Zapê jî qada berxwedanê a Şehîd Îbrahîm carekê Bi giştî 22 caran bi balafirê şer hatin bombekirin. Belê artêşa Tirk li sînorê Amediyê baregehekî nû çêdike. Çavkanên herêmê da zanîn artêşa Tirk a dagirker şeva borî li çiyayê Gamnêrik ê li ser sînorê Amediyê dest bi çêkirina baregehekî nû kirin. Heman çavkaniyên got artêşa Tirk a dagirker li Girê Baroxê yê li navçeya Kanîmasî ya girêdayê Amediyê bi cih bûne. Ajansa ANF'ê jî dîmenê çêkirina baregeha nû weşand û dibêje, Artêşa Tirk a dagirker bi rêya serekî ya gundê Rafîne li gel hejmarek zêde tank, wesêtên leşkerî birin qeleya Çiyayê Gamnêrik. Çavdêrên siyasî jî eşkere kirin ku dewleta Tirk a dagirker bi dehan baregehên leşkerî li Başûrê Kurdistanê çêkirine û nêzîkî 40 kîlometre jî ketine Başûr. Artêşa dagirker sînorê Germiyan, Çemçemal, Ranya herêmên Parastina Medya bombe dike, welatiyan şehîd dike. Tevî van kiryaran jî ne desthilatdarîya Iraqê û ne jî desthilatdarîya demkî ya Herêma Kurdistanê dengê xwe dernaxin. Berovajî wê, desthilatdarîya Başûrê Kurdistanê li gel dewleta faşîst a Tirk û Erdogan hevdîtin û hevkariyê dike. Li alî din balafirên dewleta Tirk çiyayê Metîna bombe kir. Li herêma bi çiyayê Metîna bombe kir. Bombebaran danê sibê pêk hat, derbarê ziyanan de jî agahî bi dest neketin. Belem niha jî berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê li bejahiya Çiyayê Bagokê ya Nisêbînê tevgera dagirkeriyê dest pê kir. Artêşa dewleta Tirk a dagirker li bejahiya Çiyayê Bagokê bi tevlîbûna Bi hezaran leşkerî dest bi tevgera leşkerî kir. Gelek wesêtên zirxî ber bi herêmê ve hatin veguhestin û li gelek deveran jî çeper hatine avakirin. Serê sibê jî helîkopterên dewleta Tirk li ser qadê geriyane. Şivanên ku hewl didan pezê xwe biçirînin hatin astengkirin û li malên wan hatin vegerandin. Leşkerên dewleta Tirk anons kirine ku gundî ji malên xwe dernekevin. Qadên bilind ê Çiyayê Bagokê jî Gelek caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Her wiha hate ragihandin ku ji aliyê Midyatê ve gelek cerdevan û leşker hatine veguhestin. Li aliyê din dewleta Tirk li Botanê jî dest bi tevgera dagirkeriyê kir. Li gorî çavkanên xwecî dewleta Tirk li herêma Bas Bestayê derketine tevgera leşkerî, tevgera leşkerî jî li hemberî cihê gerîla ye. Berê xwe bidin Şengalê. Dewleta Tirk a dagirker li gundê Ziravikê yê Şengalê wesayîtekê kire hedef. Balafirekê bê mirov û biçek a dagirkerê dewleta Tirk Şengal li Şengalê êrîşek pêk anî. Êrîş li gundê Ziravikê yê girêdayî navçe Til Îzer li dijî wesayîtekê pêk hat. Di encama êrîşê de agir bi wesayîtê ket, şofirê wesayîtê jî birîndar bû. Welatiyên ku xwestin agir vemirînin ji aliyê eskerên artêşa Iraqê ve hatin astengkirin. Tevî astengiyên hemûyan jî Welatiyên agir vemirandin û birîndar rakirin nexweşxanê. Li gorî agahiyên herêmî, weseyte bû hedef ya Komîteya Malbatê Şehîdan a Şengalê. Bila berê xwe bidin Şengalê rojnamevan Argeş Şengalî niha bi me re ye em agahiyên herî dawî jî bipirsin. Argeş dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Agahiyên ku ketin ber destê me me bi guhdarên xwe re ragihand lê belê tu li herêmê yî. Agahiyên herî zelal cem te ne em bi te guhdar bikin rewş niha li herêmê çi ye? Belê ji xwe yanî ev nêzî hefteyeke ye tevgereka ne normal ya balafirên dewleta Tirk a dagirker li ser herêmê bi temamî heye. Ji xwe di sala derbasbûyî de di 27 Sibatê de ku wesayîta fermandarên YBŞ'ê Agir Cevrî û Pît Çeko hatibû hedefgirtin, eynî di van dema de bû. Her wisa jî di yekê Adarê jî de wesayîta fermandariya Asayîşa Êzîdxanê Şêrzad Şemo jî hatibû hedefgirtin, eynî di van dema de bû. Îro jî amadekariyên Salvegera yekemîn a şehadeta fermandariya Asayîşa Êzîdxanê Şêrzad Argeş. Ah, belê. Deng tê diçê kerem ke. Hatin kirin ku sibe wê li şehîgehê hatiba li dar xist. Bi saziya malbatê şehîda jî bi erk û berpirsyarî xwe radibû ku amadekarînê merasîmê bike. Dema ku ji ser erkê xwe ve dewleta Tirk a dagirker ve hate hedefgirtin li gundê Ziravkê ku bi ser bi navçeya Telezêr ya Şalê ve ye ku dikeve aliyê başûrê Çiyayê hate hedefgirtin. Şoferê erebê bi giranî birîndar bû weke ku di di nûçeyên xwe jî de wan ser welatiyên di herêmê ku xwestin agir vemirînin artêşa Iraqê xwest rê li pêşa wan bigire yan ji wan asteng bike lê tu astengî nas nekirin xwe gihandin birîndaran. Bi rastî jî ev ne cara yekem e ku ku êrîş pêk tê artêşa Iraqê bi heman bi heman rêbazî li hemberî welatiyan astengiyê çêdike. Belê. Nekin ji xwe ha jî ya xwesir hemû saziyên xwe bertekan nîşanî hem dewleta Iraq hem jî rê li ber êrîşên dewleta Tirkiyê ev derbazî sala xwe ya heştemîn dibe ku rê li ber nehate girtin. Bi rastî jî van êrîşan mirov dikare bi gelek awayan pêk ve girê bide. Hem êrîşê wan ê par li ser fermandarên pêşengên civaka Êzidî her wisa jî sê Adarê tê bi rastî jî ku şerê di navbeyna Xanesor û Sinûnê de ji aliyê çeteyên roj li hemberî şervanên Êzidxanê hatibû destpêkirin ku di encama wê de heşt şervan tevî rojnamevan Nûjen Erhan hatibûn hedefgirtin. Bi rasthatina wê dewleta Tirk dixwaze serketinê binketinê xwe wê niha bi van êrîşan weka bi serketî Belê. Argêş ez dixwazim vê agahî bidî zehmet nebe çend kes birîndar bûne eger ku agahî li gel te hebe tu me re parve bikî baş bê. Heta heta vê kêlê jî agahî 100% ji aliyê Rêveberiya Xweser ve negihîştine destê me lê feqet şofêrê erebê bi giranî birîndar bû ew jê rakirina nexweşxaneya a Şingalê heta niha tu agahiyên zelal jî nînin lê feqet bi giranî birîndar bûye. Heger ji birîndariya xwe jî bifilitê gelek baş e. Îhtîmalên 100% heye ku şehîd jî bikeve lê heta vê kêliyê jî birîndar e û bi giranî birîndar e û rakirina nexweşxanê a din jî heta vê kêliyê jî tevgereka ne normal ya balafirên keşfê li ser herêmê heye. Cara jî dengê balafirên şer jî tête bihîstin. Lê bi rastî jî îro hem Tevgera Azadiya Jinên Êzidî starta heştê Adarê bi çalakiyên ew bi daxuyaniyekê pêşkêşî alem û dinyayê kir. Bi rastî jî ew e ku tiştek li Şengalê de pêş bikeve dewleta Tirk li hemberî wê êrîşan pêk tîne. Lê bi rastî jî daxuyaniyên Rêveberiya Xweser hene wê piştî saetek din şûnde wê Rêveberiya Xweser daxuyaniyê li ser heman mijarê bigire ji ber ku wesayît ya girêdayî saziya malbatê şehîda bû bi erkê ku amadekariyê bîranîna Şehîd Şêrzad Şemo dihate kirin. Belê. Belê. Zor spas dikim Argeş bo agahiyê ku te me re parve kir. Dibêjim dem baş helbet di kêliyên pêş de jî em berê xwe bidin gel we û rewşa birîndaran ji nêz ve ji we. Hem bipirsin hem bişopînin. Zor spas dikim. Dem baş. Quwet bê ji we re. Dem baş. Ser çav. Belê hevalê min Arge Şengal jî behs kir ku jinên Êzidî starta heştê Adarê dan. Jinên Êzidî û Ereb bi hev re li Çiyayê Şingalê starta çalakiyên heştê Adarê dan. Tajî û Meclisa Jinên Ereb li Şehîdgeha Şehîd Dilgeş û Şehîd Berxwedan a Serdeşta Çiyayê Şingalê bi daxuyaniyekê starta çalakiyên heştê Adarê dan. Berdevka Tajê Riham Hiç û endama Meclisa Jinên Ereb Fatîme Mistefa Bi zimanê kurdî û erebî daxuyanî xwendin û gotin, Wekî Rêber Apo dibêje, sedsala 21ê bibe sedsala jinê. Jin êdî li ser vê mîrateyê dîrokî ketiye ferqa zîhniyeta zilamê desthilatdar. Jin di vê sedsalê de li dijî zîhniyet û zilamê desthilatdar a bi tundî, şer, kuştin, xizanî bi jinê re jiyanê dikuje, têkoşînê dike. Jin bi îdia û îradeyeke xurt têkoşînê dikin û li her qada jiyanê pêşengiyê dike. Jinên Êzidî Ereb têkoşîna hevpar dikin. Em ê bi hev re zîhniyeta mêr a DAIŞ'ê mehkûm bikin. Heştê Adarê jî ji bo jinên Êzidî û Ereb roja têkoşînê ye. Em ê xwe bi îdeolojiyê Rêber Apo xurt bikin, bi rêxistin bikin, bi rihê şehîdên heştê Adarê jî têkoşînê bikin. Rîhan Hico çalakiyên heştê Adarê rêz kir û bang li hemû jinên herêmê kir ku tevlî çalakiyan bibin. Heştê Adarê, Adara 2024an bi dirûşmeya Jin, Jiyan, Azadî ber bi şoreşa jinê ve dimeşin, bi coş, kelecan, hezkirin, berxwedan, tekoşîna hemû jinên cîhanê silav dikin. Wekî Rêber Apo dibêje, sedsala 21ê mîna sedsala jinê ye, Ji ber ku di vê sedsalê de jina têgihiştî, jina zana, jina pêşeng, jina lêgerînvan û jina tekoşer pêş ketiye. Li hember çar lingên dewletnetew, bîrdoziya wê ya zihniyetperest, nejadperest, zanistperest û netewperest. Belê Kongra Star li Tirbêspiyê jî li ser heştê Adarê semîner da. Kongra Star li Rojava Bakurrojhilatê Sûriyê jî lez daye çalakiyên heştê Adarê roja jinan. Di çarçoveya heştê Adarê de Yekîtiya Jinên Êzdî li navçeya Tirbespî ya Kantona Cizîrê semîner da. Semîner jî li Mala Êzdiyan pêk hat. Jinên endamên saziyên civaka sivîl Yekîtiya Jinên Êzdî tevl bû. Endama Rêveberiya Yekîtiya Jinên Êzdî a Rojava Hediye Şemo diyar kir ku jin îro di her warî de tekoşîn û berxwedana xwe xurt dikin û ji her kesî re dana xuyakirin jin dikare her tiştî ji bo azadiya xwe bike. Hediye Şemo bal kişand ser fikir û felsefeyê Rêber Apo ya mafê jinan parastiye wiha got, Bi saya fikrên Rêber Apo em xwe azad dikin. Rêbertî ji jin ji zilm û zordestiyê rizgar kir. Em ê weke jin heta dawiyê bi serokê xwe re bin. Belê li Stenbolê wê konferans li ser tecrîtê pêk were Komela Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD wê di duê Adarê li Otela Elite World a Stenbolê konferansê li dar bixe. Berêya rûniştinan wê Hevseroka Giştiyê OHD Ekîn Yeter, Berdevka dem Partiyê Ayşegül Doğan û Serokê Weqfa Aştiyê Hakan Talmaz biaxivin. Beriya beriya rûniştina yekemîn wê Sekretere IHD Oya Ersoy ku moderatoriyê bike û parêzer Şevîn Kaya jî li ser Dadgeha Destûra Bingehîn û nepesandina biryarên Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropa, rojnamevan Alî Duran Topuz jî li ser rewşa Tirkiyê û krîza dadgeriyê, Serokê Baroya Amedê Nahît Eren jî wê li ser rejîma înfazê li dijî girtiyên siyasî biaxivin. Rûniştina duyemîn jî wê bi moderatoriya Hevseroka Giştî IHD Eren Keskîn pêk were. Rojnamevan Fatîh Polat li ser tecrîd û israrkirina siyaseta şer û hilweşandina aboriyê civakê. Hevseroka Giştî ya DBP'ê Çîdem Kiliçgün Uçar li ser pirsgirêka Kurd û derfetên çareseriyê ji Îtalya jî Sekreterê Daîmî yê Dadgeha Gel Gianni Tognani li ser Di çareseriya pirsgirêkên dîrokî û civakî de rol û bandora têkoşîna hiqûq û edaletê, Parlamenterê dem Partiyê Cengîz Çandar jî tê li ser li Tirkiyê pirsgirêka demokrasî û lêgerînên çareseriyê biaxivin. Belê parêzer Berdan Acun jî bal kişand ser tecrîta li Îmraliyê. Ji Rêber Apo wekî hûn dizanin û di heman demê de ji sê girtiyên li gel wê Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaş 36 meh in tu agahî nayê girtin. Rêxistinên hiqûqê, bar û parêzvanên mafê mirovan ji bo tecrîta li Îmraliyê bi dawî bibe gelek caran serî li Wezareta Edaletê dan. Lê çi erênî û çî jî neyînî bi tu awayî bersiva serlêdanan nehatiye danîn. Herî dawî jî 1303 parêz. parêzerên girêdayî 35 baroyan di 22 çilê de ji bo biçin Îmraliyê serî li Dadgeha biborînê serî li Wezareta Edaletê dabûn. Ji van parêzeran yek ji wan endamê Şaxa Komela Hiqûqnasên ji bo Azadiyê ya Amedê Berdan Acûn e li ser serlêdan û tecrîda li Îmraliyê axivî. Berdan Acûn bal kişand ser serlêdana CPT ya li ji bo Tirkiyê û da zanîn ku CPT neçûye Îmraliyê serdan nekiriye. Nirxandina Berdan Acûn wiha ye, Bi salan e, Li Îmraliyê tecrîta mutleq tê meşandin. Li ji Tirkiye, Rojhilata Navîn û Ewropa gelek parêzvanê mafê mirovan li dijî vê rewşa li Îmraliyê têdikoşin. Tecrîta li Îmraliyê nîşana israra di polîtîkayên neçareserkirina pirsgirêka Kurdê ye ku ji avabûna komarê heta niha dewam dike. Tecrîd Tenê bi Îmralê bi sînor nîne, bandorê li berdana girtiyên nexweş, berdana girtiyên siyasî dike. Têkoşînekê berfireh divê û pêwîst e bertekekê mezin were nîşandan. Parêzer Berdan Acun da zanîn rewşa CPT'yê jî bi heman rengiyê wiha got, Tevî serlêdanan CPT neçû Îmraliyê. Ev tê wateyê ku CPT Ji dervî armanca xwe damezrandinê bi hincetên siyasî tev digere. Rewşa derketî holê zemînek wiha çêkiriye, rawabûna CPT'yê bê lêpirsîn kirin. Şert û mercên girtinê yên Birêz Abdullah Ocalan 25 sal in înfaza wî didome, êdî bi awayekî qanûnî ji holê rabûye. Belem berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê carekê din ji bo Şehîd Sara Hogir Riha merasîm pêk hat. Şehîd Sara Hogir 27 Tîrmeha 2023an li herêmên Parastina Medya di êrîşa dewleta Tirk de şehîd bû. Ji bo wê li navçeya Wêranşara Rihayê merasima bîranînê bi pêşengiya Komele Çand Piştevanî alîkarê bi malbatên xizmên xwe li xakên qedîm winda kirine Ka derê ve hate danîn. Parlamenterê dem Partî yê Rihayê Omer Ocalan, endamên Meclisa Dayikên Aştiyê, nûnerên rêxistinên girseyî yên demokratîk, nûnerên rêxistinên DBP'ê yên bajêr û navçeyan û gelek welatîn çûne serdanê. Parlamenter Omer Ocalan li vir axivî û got, Ji bo pêşî li mirinan bê girtin, Divê çareseriyê demokratîk pêş bikeve. Lê kesên hebûna xwe li ser înkarkirina Kurdan ava kirine, tenê ji polîtîkayên şer fêm dikin. Zarokên herî hêja yên vî gelî ji bo jiyanekê baştir canê xwe feda dikin. Divê em xwedî li van nirxan derbikevin. Îktîdar ji bilî şert û rêyên din nîşan nade. Li dijî vê em jî dixwazin tecrîda li ser Rêzdar Abdullah Ocalan bê rakirin û şer bi dawî bibe. Divê rêxistinên civaka sivîl û gelên me êdî ji vê rewşê re bibêjin êdî bes e. Kesên di şandê de cih digirin ji malbata şehîd re sersaxî xwestin. Belê Hevseroka Giştî yê dem Partiyê Tulay Hatîmoğulları got em ê şaredariyên xwe ji qeyûman bistînin. Hevseroka dem Partiyê Tulay Hatîmoğulları Di roja duduyan de ji Batmanê peyamên girîng da. Tulay Hatîmoğulları piştî Heskîf, Kercews û Qubînê çû navçeya Hezo, xelkê gundê Kahvecî yê Hezoyê bi coşeke mezin wê û şandeya pê re pêşwazî kirin. Tulay Hatîmoğulları li vir xîtabê gel kir û wiha got, Em ê li hemberî desthilata ku me tune dihesibîne û bombeya li ser gelê me dibarîne bi berxwedanê ser bikevin. Zîhniyeta qeyûman ji holê rakin. Tulay Hatîmoğulları êrîşên desthilata faşîst AKP-MHP'ê jî bi bîr xist wiha got, Hûn bi pereyên gel, bi îha û sîhayan bombeyan li ser gelê Kurd dibarînin. Desthilat malê gel didize û derdikeve bê bê ku şerm bike qala nirxên Îslamê dike. Divê em li meclîsê dema em li meclîsê yek peyvê bi Kurdî diaxivin mîkrofonê digirin, Lê bê ku şerm bikin têne Kurdistanê bi kurdî propagandayê dikin. Em ji vir dibêjin yên li Enqerê zimanê kurdî qedexe dikin li Kurdistanê nikarin vê bikin. Mijarekî din ku hevserok li ser sekinî jî damezrandina Hüdapar ango Hizbulkontra bû û van hişyariyan kir. Em li hemberî hevkariyên ku akp li Kurdistanê dike baldar in. Haya me Ji hevkariya mil bi mil bi Hizbulkontra re heye. Hizba Kontra li Kurdistanê rewşenbîr, nivîskar û siyasetvanên Kurd qetil kir. Niha jî rabûna wan di bin navê partiyekî siyasî de bi kar tînin. Di vê hilbijartinê de em ê hesabê giran ji wan bipirsin. Berdêla wê çi dibe bila bibe. Em ê bi hev re aştiyê bînin vî welatî. Piştî axaftina şandeya dem Partiyê carekê din berê xwe dan navenda Batmanê. Belê giliyê planên diziyên qayûman hate kirin. Odeya Plansazên Bajêr a Amedê ji bo betalkirina plana îmarê ya qayûmê Şaredariya Mêrdînê ku her kar pêşkêşî alîgirên xwe kirin îtiraz kir. Lê îtirazên hatine kirin jî hatin redkirin. Odeya Plansaziyê jî rabû doz vekir. Li Culemêrgê jî bayê hilbijartinê heye. Îsmet Ulmezê AKP'yî heya îro li ku bû? Ev jî pirsê xelkê Culemêrgê. Xelkê Culemêrgê gotin endamê AKP'ê Îsmet Ulmez dixwaze Culemêrgê talan dike, bi belavkirina pereyan dixwaze di hilbijartinê de ser bikeve. Lê tu kes vê qebûl nake. Xelîl Aşan got akp hemû endamên wê AKP û hemû endamên wê dizin, talanker in. Ev der xaka Kurdistanê ye. Dem Partî jî partiya Kurdan e. Em jî li axa xwe li partiya xwe xwedî derdikevin. Aydin Yakın û Ferhat Kaya jî gotin, Em ê dengê xwe bidin dem Partiyê. Rêveberên partiya AKP'ê, Qayûmên AKP'ê, namzetên AKP'ê hemû diz û talanker in. Niha jî pereyan belav dikin. Notê vî bajarî dem Partiyê destek dike. Culemêrg keleha berxwedanê ye wê tu carî dengê xwe nefiroşe. Cumhur Yakın jî destnîşan kir ku ew dem Partiyê weke îradeyê gel dibînin û ew ê dengê xwe bidin partiya xwe. Ramazan Bozda û Nîhat Çetînkaya jî gotin, Dem Partî nûnertiya me, ziman û nasnameya me dike. Em ê dengê xwe bidin xwe, bidin partiya xwe. Halît Yakut, Ahmet Temez û Baran Kurt jî gotin, Serê me bi dem Partiyê bilind e. Dengê me namûs e, namûs nayê firotin. Em ê dengê xwe bidin xwe, xwedî li partiya xwe derkevin. Namzetê AKP'ê bi pereyan dixwazin mirovên mirovan bêrûmet bikin, li wê têk biçin. Em Culemêrgê ji dagîrkera em ê em ji Culemêrgê ji dagîrkera re nahêlin. Heya niha ew li ku bûn? Li pey talan û diziyê bûn. Bilal Namoğlu, Welat Emrah Temeş û Îbrahîm Acar jî gotin, akp tenê di dema hilbijartinê derdikeve holê û pereyan belav dike. Ew nikarin kesekê bixapînin, dem Partî zimanê me û nasnameya me ye. Mehmet Sewîn jî vê peyamê da, Em ê dengê em dengê xwe nadin partiyekê din. Wijdanê me vê yekê qebûl nake. Partiyekê me heye ew jî dem Partî ye. Belê em berê xwe bidin Bakur Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ji bo cenazeyê dayika xwe çû Efrînê du sal û nîvan ew xwestin zîndanê. Kesê bi navê Ehmed Piştî du sal û nîvan di zindanên dewleta Tirk de ma hate berdan derbasê Şehbayê bû û ji Anê re axivî. Ehmed zewiciye bavê du zarokan e û ji bo dayika xwe veşêre çû Efrînê. Dewleta Tirk wî girtin bê sedem hebe avêtin zindanê, du sal û nîvan di zindanê de ma. Ehmed got sê mehan îşkenceyekî giran li min kirin û li min û her kesî kirin. Ji min re gotin hûn Kurd cihû ne, divê hûn hemû werin kuştin. Ceyran didan laşê me, xwarin û av nedidan me. Timî min û min bi malbata min tehdîd dikirin û digotin em ê cenazeyê dayika te û biraziyên te ji kura wan derxin û li pêşiya çavê te bişewitînin. Piştî ku ez ji destê wan rizgar bûm min xwe weke zarokekî ji nû hatî dinê hîs kir. Pêvajoyek ku gelekî giran bû. Li zindanên dewletê Bû muşahidê gelek kiryarên dermirovî. Belê Rêxistina Çavdêriyê Mafê Mirovan jî got dewleta Tirk li herêmên Sûriyê dagirkirî sûcê şer dike. Rêxistina Mafê Mirovan di rapora xwe ya dawî de diyar kir ku dewleta Tirk berpirsê sûcên hovane û sûcên çeteyên wê li herêmê dagirkirî yên Sûriyê dikine. Çavdêriyê Mafê Mirovan di rapora 75 rûperê de vê dibêje. Çeteyên dewleta Tirk a dagirker îstîxbarata Tirk bi hev re sûcan dikin. Di nava sûcên tênekirin de binpêkirina mafên bi cihbûnê û mulkiyetê, dizî û talan, ravandin, şantajkirin, tecawuz û kuştin hene. Heta îro ji sûcdaran hesab nehatiye pirsîn. Cîgirê Gerînendeyê Beşa Rojhilata Navîn a Çavdêriyê Mafên Mirovan Adam Kokle got, Sûcên sûcên heta niha tênekirin wê dewam bikin. Îşkence û windakirina sîstematîk li dijî kesên dibin Desthilatdariyê Tirkiyeyê de li Bakurê Sûriyê dijîn jî heye. Tirkiye û rayedarên wê berpirsê van sûcan hemûyan e. Ji ber hesabê van sûcan nayê pirsin sûcên şer her diçe zêde dibin. Eskerê eşkere bûye ku çar kesên payebilind ên.